Belê temaşevan hêja me biçin Holenda li gel nivîskar Qado Şêrîn. Mamoste Qado dema te baş be. Serçava dem baş. Mamoste Qado em ê ji vîdeoya keça girtiyê siyasî Bextiyar Resûl dest pê bikin. Dema ku ser bavê xwe digirî û dibêje PYD şaştiyek kir bi girtina bavê wê û wê bêriya bavê xwe kiriye. Tu wekû nivîskar çi li ser vê vîdeoyê dibêje? Baş e, dem baş e. Yanî çi bêjim, bêşek keçik, keçika çûçik rast û durist di axaftina xwe de rat bêşek rast dibêje. Ji ber ku keçikê helbet bavê xwe tim û tim welatparêz dîtiye, welatperwer dîtiye, hezkirina Kurdistanê tiriya wî re nas kiriye, dîtiye, şopandiye. Yanî wêneya keçika çûçik bavê xwe wiha dîtiye. Îca ke zarokeke yanî temen biçûk ji xwe dipirsê bavê na yanî ew gunehê sûcdariyek mezin nekiriye ta ku bê girtin êdî dipirse ji xwe dipirse ji derdora xwe dipirse ji civakê dipirse ji desthilatê qaço dipirse yanî bo çi bavê me hatî girtin ana cejn e zarok bi kêf in zarok bi kêf in dema ku malbat hemû li ba hevdû dicivin kêfxweşiya xwe li gel hevdû saz dikin. Yanî te bavê na ne amade ye û ew xemgîn e li ser bavê xwe guneh e yanî. Yanî me em me dît yanî bi qurbana Beşar bin. Beşar carê di cejna de efû derdixist û girtî berdidan û malbat kêfxweş dikirin. Yanî hema bera derza ji Beşar bigirin. Adil eger eger evana bi destê xwe bana bi serê xwe bana bêşek wê ev kesana negirtibana ev girtiyên siyasî. Yanî bêşek wilo tê diyarkirin ku ev xelkana ne bi destê xwe ne, ger bi destê xwe bana û bi serê xwe bana û azad bana û desthilata wan a azad a wan tenê ba, wê pirsgirêk ji xwe re dernexistibana ji desthilata xwe re, yanî mixabin. Belê, Mamoste Qado, eger tu dengê xwe jî bilind bike, Pirsa min jî ew e, PYD di rojê cejnê de jî rê neda malbatên girtiyan ku seredana girtiyên xwe bike. Wekû em dizanin yanî li hemû cîhanê di bûneyan de di rojê cejnê de ji mafê malbatê girtiyan e ku seredana girtiyên xwe di zindanê de bikin. Lê wekû mînak Tirkiye rê da birayê Abdullah Ocalan ku seredana Abdullah Ocalan bike. Lê PYD rê li ber malbatên girtiyan girte. Li ser vê yekê çi dibêje? Baş yanî bi rastî em jî gelekî kêfxweş bûn yanî dema ku malbata Ocalan çûn serdana wî ne û em azadiyê jê re dixwazin û berî berî van kesan berî PYD em azadiyê ji Ocalan re dixwazin girtiye gerek ji zindanê derkeve û ji berê de jî em vêna dibêjin. Lê tu çilo 24 saeta wek desthilat wek PYD wek mirîdê wê wek sofîkê wê wek rewşenbîrê wê azadiyê ji Ocalan re dixwazin ji ji zindanê.